Çareserî ne tindê de mamoste bête eşkencedan, bête girtin, bête qutan, bête êşan, ji nav mala wî bête derêxistin, nav eyalê wî de. Ev e ne rêk e, rêkek a dî bila çareyek a dî bibînin û ez daxwazê dikem ji hemî wan nînerê rasteqîneyê bajarê Duhokê, endam parlemana û her kesekê diyê nîneretiya bajarê Duhokê diket. Dengê mamosta, dengê fermanbera digeynî xwe nemî dizanin ev e heyva 5 bi nîvî bû hêşta mamosta moçê heyva êk newergirtiye. Yê vê hesab bike têkdan, yê vê hesab bike destekê derekî yê li pişt, yê vê hesab biketin têkdana emna bajêr ye. Ev e hemî hêcetê hizban e, hêcetê desthilatê ne bo hindê da xelk sar bît, bo hindê da xelk daxwaza mafê xwe neket. Lê em gurê xwe nadeyne ev axiftina, ez wekû mamosta û wekû grûpê mamostayê nerazî li bajarê Duhokê me biryara dayê ku em berdewam daxwaza mafê xwe bikeyn, bi rêkê aştiyane peyama xwe bigehîne cihê çole jê bo hindê da ku careka dî şikoya mamosta, kerameta mamosta ev bizivrînin. Zor spas bo her mamostayekê daxwaza mafê xwe bike de li gel bajarê Duhokê li her bajarekê dî. Zor spas bo hemî wan fermanbera yê beşdar bûyn gel me ku em şayn daxwaza mafê xwe bikeyn, peyama xwe bigehîne cihê çole jê peyama xwe bigehînîn we bike mamostayê di rewşeka geleka nexweş de mamostayê yê yê hewce bûy yê destê xwe dirêj diketin bo rêkxirawê xêrxwazî li bajarê Duhokê, rêkxirawê xêrxwazî li hemî ca li piştê eyalê me dê ji destê me derkê timî ev e peyama me ye, em daxwaza moçê xwe bikin û daxwaza paşkeftê xwe bikin hîvîdarîn ji hikmetê miraceetê biketin ku pitir qedrê mamosta hat girîtin bo hindê daxwaza mafê xwe bikin û zor spas bo ew hediya. Mixabin ji 2014 were mamosta û fermanber bûyne berxê qurbanî. Her bûyereka di vî welatî çêbit, êkem tiştê berpirs hizir tê de bikin, êkem proje bit dê ji destkarîkirin û kêmkirina mûçê fermanbera hête dest bikin. Nimûne DAIŞ bêt, Hecda Şebî bit, korona bêt, buhayê naftê nizm bibit, em şên bêjin peywendiyên me û Baxda têk biçin, para nemîn her tiştekê çêbit, êkem tişt dê wekî bêjin şehîd serê fermanberê re şikînin. Demekê de ku fermanberê rasteqîne rojane erkê xwe bi cih tîne dewama xwe dikir. Eger rast e ku ku wê divêt hîn çaksazî bikin fermon lîstên moçexora ku cihê gomanê û çendîn belge hene bi dehan hezar piledarên eskerî hene bi moçên milyonî moçey werdigirin lê yek rojê jî çek hilnegirtîne yek rojê jî neçûne waciba. Bila kes çi muzayda jî nekin me behsê ku pêşmerge û polîs û hêzên emniyê ve cihê serbilindiyê ne û cihê em destxweşiyê li wan dikin, mafê wan e her çend pareyek wergirin. Lê hêzanê jî hindek kes di ser pilên eskerî hatine xanenşîn kirin yek rojê jî çek helnegirtiye. Bi dehan hezar fermanber hene, bindîwar hene, yek rojê dewam nekirîne, yek rojê dayre nedîtine ku rêveberên birîkar in heta Em şê bijîn pila wezîrî ne. Kerem kin çaksaziyê di wan de bikin. Beramber wê çendê? Bi dehan hezar, bi milyona dolar sêk hindek sêktera de hatîne hederdan. Fermo çaksaziyê tu wêrê de bikin. Lê bo çî ku ez evro wek mamostayek ev e 47 roje min moçe newergirtî. Eger bi şiara te bit em hemî kurê vî welatî ne, em kurd in, em kurdistanî ne, îhtîmal e gelek ji mamostayê xêzan in, kesokarê şehîdan e, kesokarê pêşmergan e. Mirovê wan, birayê wan, pismamê wan ruha li ser vî welatî dan, xwe qurbanî vî welatî kirîn. Lê ev e têra hindê nakit ku ev şiaratê te têra hindê nakin êdî nanê rojê peyda kin. Êdî pêdiviyên me yên jiyana rojane nahêne dabînkirin. Ji ber hindê weko mamostayek ku ez bi navê xwe dibêjim ez min ew mafe nîne min navê hemiya bêjim lê weko mamostayekî vî welatî êdî mamosta bêdeng nabin bê helwîst nabin. Fermon mafê me destnîşan bikin erkê me destnîşan bikin da em hemî pêk ve xizmeta vî welatî bikin. Çi rengekê ji çi kabînekê ji çi hikûmetekê ji çi hizbekê nayête wergirtin ku moçê me bi vê bê serûberiyê bihête gîrokirin. Û dixwazim wê jî bêjim ku peyama mamostayên Kurdistanê gelek ron û aşkera ye. Dubare dikim, erkê me destnîşan bikin, mafê me dabîn bikin. Em dijî çi hizba, çi hikûmeta, çi kabîneya nînin. Me çi ecindayên siyasî nînin, çi destên derekî nînin ku hindek kes û hindek alî tuhmeta jî bo van xirvebûna çêdikin. Beramber wê çendê? Çi destên derekî û çi hizb jî piştevaniya van helwîstên mamostayan nake. Ji ber hindê jî dupat dikim, piştrastî vedibêjim, ger ew hizbên ku hizir dikin, ecindane hizir dikin me iniyetên xirab hene, nexêr. Mamosta hilgirên zanîn û zanistê ne, yê vî civakî perwerde dikin ka çawa pêşmerge Kurdistanê diparêzin. Mamosta wesan Kurdan fêr dikin. Hêdî nayête qebîlkirin ev serûberê ku mamosta tê de. Ev tuhmetê bo mamosta tê de çêkirin. Beramber wê çendê? Êdî çi hizb û çi aliyekî jî nayête qebîlkirin ku vê rewşa moçexora îstîxlal bikit û bêt ecindayên xwe yên siyasî di nava baykota, di nava helwîstwergirtinê, di nava xirvebûna de cêbecê bikit. Eger rast e hîn xema mamostayan e, fermon projeyan pêşkêş bikin, fermon xwe li daxwaziyên mamosta bikine xwedan.